Tê zanîn jî dewleta Tirk ya dagirker bi hedefa qirkirinê, bi hedefa tunekirinê, bi hedefa tesfiyekirina sîstema me ya rêveberiya xweser her tim ketî rê ye. Beriya wê zaten ji xwe bi rengekî şerekî wekaletê dabû destpêkirin ku nûnertiya DAIŞ'ê dikir ku DAIŞ va şera dikir. Piştî wê piştî têkçûyîna DAIŞ'ê bi giştî jî em her kes jî dizanin ku dewleta Tirk rûyê xwe yê rast aşkere kir û hîcarê şerekî li beramberî tevahî herêmên me da meşandin û zaten ji xwe heta niha vê kîliyê jî didê meşandin. Piştê û teqîna ku di hundirî Enqereyê de hate çêkirin, em her tim jî dibînin dema ku dewleta Tirk tengav dibe, dema ku êrişekî bi ser dewleta Tirk de tê yan li cihekî ku di alî aborî de bi hemî derfetên xwe dema ku tengav dibe yekser berê xwe didê herêmên me bi yên Bakur Rojhilatê Sûrî. Yanî bi vê dewleta Tirk dixwaze aloziya xwe yê hundir, qeyrana xwe ya hundir, kaosa ku di hundirî Tirkiye de jiyan dike dixwaze derxînê dervayî herêmên xwe û dixwaze Bakur Rojhilatê Sûrî tengav bike. Wek ku her car em dibînin yanî dixwaze hedef û hedefa dewleta Tirk zaten ji xwe sîstemekî faşîst e, sîstemekî desthilatdar e, sîstemekî destpot e. Dixwaze ji te li beramberî rêveberiya xwe ser her tim şerekî qirkirinê bide meşan.